Serokê Beşa Ziman û Wêjeya Kurdî yê Zankoya Dîcleya Diyarbekirê Doçent Doktor Osman Aslanoglu bo bikaranîn û belavkirina zimanê Kurdî di medyaya civakî de xebateke rengîn û balkêş amade kiriye. Aslanoglu bernameya WhatsAppê ku di cîhanê de rêbaza herî gelek tê bikaranîn ya peyaman e, bo xwe îfadekirina zimanê Kurdî stîker û emojiyên Kurdî dirust kiriye û tîne zimên ku bi vê rêbazê bikaranîna Kurdî hêsantir dibe. Akademîsyenê Zankoya Dîcle amaje dike ku bi taybetî ji bo ku ji aliyê nifşên nû ve Kurdî were bikaranîn ev xebat bi bandor û girîng e. Û dema em bi hevala re dipeyivin, heval pir cara xwe davêjin ser tirkî û hema bersivên kurt bi tirkî davêjin an jî emojiyên, stîkerên ku bê nivîsin û ne diyar e çi ye. Min jî got yanê em dema ku peyama dişînin hevalên xwe bira kurdî di nav jiyana me de be yanê her roj em bêjin bi saetan belkî em whatsappê bi kar tînin lê tê de kurdî tune ye. Ji bona wê min got ez tiştekî çêkim bira him nivîs hebe him jî em bêjin stîkerên emojiyên cuda balkêş rengîn di nav kim û kesên ku kurdî hez nanivîsin nikarin binivîsin jî bi van emojiyan gelek ji me re em bêjin agahî tên ku Milet kurdî qet nizane lê bi emojiya dixwaze bipeyve. Akademîsyenê Zankoya Dîcleyê Osman Aslanoglu dibêje pêwîst e her kurdek li gorî derfetên xwe û pîşeya xwe xizmeta zimanê kurdî bike û bang dike ku kesên di qada xwe de pispor in derbarê pîşeya xwe de bername an jî ferhengên kurdî bila amade bikin. Aslanoglu dibêje emojî û stîkerên kurdî jî bo xizmeta zimanê kurdî di vê çarçoveyê de hatine dirustkirin. Gelek kes hene ku em bêjin qada wan e û xebata wan li ser wî karî ye, endazyar in, ji grafîka an ji tiştekî fehm dikin yan her çi beş be jî mirov divê ji destê wan çi were wa tiştana bike û bixebite tiştna çêke. Yanî Belkî ji derve em bêjin wek xebateke piçûk xuya dike lê dema ku dikeve qadê bi em bêjin hezaran bi sedhezaran belkî însan ji van îstifade bikin û xebata wan dike kurdî jiyana wan diguherîne yanê. Emojî û stîkerên kurdî yên bo WhatsAppê hatine amadekirin bi zaraveyên kurmancî û zazakî ne. Û di her paketekê de sih emojî û stîker hene û li gorî Apple Store û Androidê hatine amadekirin. Osman Aslanoglu dide zanîn ku xebata wî hîn jî didome û her dema emojî û stîkerek kurdî dirust dike, ew li bernameyê bar dike û her kesên bixwazin dikarin ji Apple Store û Androidê daxînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.